برپرسک امریکی دو هروجا پنجشنبه را گهاند که ولایتین یکگرتی ji destpêka şerê Sûriyayê ve pêşwazî li 648 penaberî kiriye û çavereya çend hezar nedin jî li xwe bigire. Alîkara Wezîrê Derve an Nêrê Tişar diyar kir ku 648 penaber di nav 11,000 de ji aliyê Komisyona Bilindiya Penaberan ve hatine destnîşankirin ji bo li wilayetên Amerîkayê bicî bibin. An Nêrê Tişar dibêje welatê wê zêdetirî salekî berdewam kir ji bo hemû haletên tomarkirî ji aliyê ewlehî û tenduristî ve binirxîne. Her wiha piştras bike ku ev kes bi rastî dibin gefa terorê de bûn. Ji aliyê xwe ve Komîteya Ewlehî di Encûmena Nûnerên Amerîkayê de ya ku komariyan dest danîne li ser ev program red kir û got Amerîka karînên wê tune ne ta lîkolîneke berfireh ji backgroundên penaberên Sûriyayê re çê bike. Richard ev yek red kir û got ev program armanca wê newergirtina terîristan e û serbar kir ku kesên ku em dixwazin wan werbigirin ew kesên ku rewşa wan ya tenduristî gelek xirab e. Her wiha sîwî û jinbî jî. Tê zanîn ku wilayetên yekgirtî salane ji seranserê cîhanê derdora 7,000 penaber li xwe digire.